Zaten burada sekin. Normal makone kere makone ya. Daha bak. Beşi Berxwedana İmraliyê. Beşala bide balam kin aman. Amare rakade pişti hoji beşala bide balam kin. Berxwedan, berxwedan tuşuna Öcalan, öcalan, bazı sercihan Lehdiye kahraman, sercihan Gelê me hêja jinên qehreman 27 salin hêzên komploger di hewldanên dane ku çawa îrada civaka azadîxwaz ku çawa weteya resen ya jiyana hevbeş ku çawa hêz û tekuşîna jinan bişkînin di şexsê Rêber Apo de Rêber Apo yeko Rojhilata Navîn hişt ku bibe dergoşa mirovahiyê. Hewldanên wan, armancên wan ji bo civakekî pûçkirî, jinekî bê îrade û kole ev armanca wan bû. Lê bi taybet jî xwestin di Rojhilata Navîn de û di şexsê Kurdistanê de vê bidin meşandin. Lê bi zindîkirina doza Kurdî, bi zindîkirina doza jinê, bi zindîkirina girêdana bi axa welat re ev siyaset vala hat derxistin. Em divê ku baş vê bizanibin. Bi rastî jî eger ku îro serkeftinên her mezin tên jiyan kirin. Yek ku em dixwazin bêjin di Kurdistanê de xwestin van siyaseta bidin meşandin lê tu carî encam negirtin. Çima? Ji ber ku heqîqet hatiye naskirin. Ji bo wê em dibêjin ji heqîqetê revandin mirin bi xwe ye. Eger ku îro heya vê kêliyê serkeftin berdewam e, ev ji ber ku heqîqet hatiye bi destxistin. Eger ku tekoşîn û berxwedan û fedatî bûye çand, eger ku şerê gelê şorişgerî bûye hêza gelan, ev disaya xwe têrkirin bi felsefa Rêber Apo. Me dê berxwedana dîrokî de, berxwedana bendava Tişrînê de yê di hemû kêliyên wê de hate neqişkirin, ev tişt me jiyan kir. Siyaseta înkarkirin û qirkirin yek û dixwestin li ser gelan bidin meşandin, ev siyaset hate pûçkirin. Siyaseta perçekirinê yek û her tim dixwestin bidin meşandin, tu encam negirt. Eger ev siyaseta perçekirinê li ser asta Kurdî em bigirin dest, dê konferansa ya herî dawî konferansa yekrêzî û helwesta Kurdî yê ku li Qamişlo hate lidarxistin, ev siyaseta perçekirinê çîroka wê hate bidawîkirin. Eger siyaseta perçekirinê li ser asta pêkhateyan em binirxînin, ev jî hate valakirin. Lê ji ber pêkhateyên îro di Bakur û Rojhilatê Sûriyê de ev siyaseta perçekirinê red kir. Bi projeya netewa demokratîk, bi projeya biratiya gelan, bi tekoşîna li beramberî zihniyeta olperest û nejadperest û. Têkoşîna gelan bilindtir dibe. Ji bo wê jî ji her kêliyên zêdetir, ji her pêvajoyên zêdetir îro zemînê aştiyê li herêmê ku bi rê ve were birin hatiye amadekirin. Ew tişt jî bi banga dîrokî ya Rêber Apo ya ku pêşkêşî herêmê kiriye, ya ku pêşkêşîrî civakan kiriye, ya ku pêşkêşî hemû gelan kiriye hate diyarkirin. Gel Rojhilata Navîn bi çanda xwe yî resen, bi dîroka xwe yî kevnar, bi şaristaniya xwe yî dewlemend û mestir hêjayê ye ku aştiyê jiyan bike. Hêjayê ye ku demokrasiyê jiyan bike. Lewma Rêber Apo hemû teref dawetî civaka demokratîk kirin, avakirina wê, dawetî siyaseta demokratîk kirin. Ji bo wê jî hem wekî gel hem wekî jin yê ku peyama Rêber Apo yê ku di 8 Adarê de hate pêşkêşkirin ji bo jinan, jinan weke erkekî dîrokî girte ser milê xwe, weke xwedî derketinekî dîrokî girte ser milê xwe. Ji bo vê jî hem rewşa Sûriyê hem rewşa herêmê ji bo şer û pevçûnan dibe ku bi dawîkirin were çêkirin. Banga Rêber Apo rê li pêşiya şer û pevçûnan digre. Ji bo wê jî pêwîstiya herêmê, pêwîstiya her kesekî bi jiyaneke azad, bi jiyaneke birûmet, bi jiyaneke aştîne. Ji her kêliyê zêdetir pêwîstiyê herî bêtir bi azadiya fîzîkî ya Rêber Apo heye. Ji ber pêvajoya aştiyê anca bi destê Rêber Apo were meşandin û ew tişt jî di gotinê xwe de got. Amadebûna xwe ji bo birêvebirina pêvajoya aştiyê. Dinya tevahî hewcedarî pêvajoya aştiyê ye. Ji ber ku mirovahî krîzeke jiyan dike. Yê ku mirovahî bi nirxên wê, civakbûn bi nirxên wê, çanda resen bê paristin, anca di pêvajoya aştiyê de anca bi felsefa Rêber Apo. Ji bo wê jî em weke jin, em weke gelê azadîxwaz dibe ku bi berpirsyartiya xwe, bi erkên xwe dîrokî di bi va pêvajoya hesas de em rabin. Dawiyê em dibêjin azadî ya fîzîkî ji bo Rêber Apo şehîd namirin, bê serok jiyan nabe. Bê serok jiyan nabe.